پارتیا البعثیا رژیما اسد li darxistin û berfirehkirina çalakiyên xwe li nava bajarê Qamişlo Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Duh li bajarê Qamişlo û bi amadebûna Emîndarê Şaxê Hesekê yê Partiya Elbe'ez Tirkî Hesen kombenda Qamişlo ya Partiya Elbe'ez ahingek ji bo ciwanên xwe li darxist e. Kotê de alayên rejim û yên Partiya Elbe'ez her wiha wêneyên serokê rejimê Beşar el-Esed û bavê wî Hafız el-Esed hatin bilindkirin. Li gorî ropela Şaxê Hesekê ya Partiya Elbe'ez ku di wê ahingê de serkirdeyên Elbe'ez yên Dêrikê Rumêlan her wiha serkirdeyên ewlekariyên rejimê jî amade bûn. Li darxistina çalakiya navborî berdewamiya wê yekê tê ku berpirsên rejimê û yên Partiya Elbe'ez di seredanên xwe de ji bo bajarê Qamişlo Hesekê berdewamin. Her wiha Partiya Elbe'ez jî di çalakî û li darxistina kongirên şaxên xwe de yên hemû navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê de berdewam e. Hevdemê wê yekê tê ku PYD iddia dike ku tu çalakî bê moleta wê nayên lê darxistin.